Bînera neve pirsekê gelekî cidî ye li bajarê Duhokê bi taybetî jî ew xelkê nav xaniyên zêdegavî çêkirine hemû xelkên derbiderkirî ne. Em eger li devera Nêrwa û Rêkan û nav Nihêlya, nav Berwarî Bala û were nav Mizûrya were heta van deveran hemiya dest pê bikin ku bi dehan sala gundên wan vala ne û li vê demê jî berdewam tê nevalakirin qesta van deveran kiriye. Li mihela Berûşkê weke li Duhokê dibêjinê here ya gelî gije bera, here Şindoxa, Qesara î tir li vê deverê bêguman li wan deveran Akincî bûne, xwanî bi xwe çêkirine bi her awayî be. Helbet ev babetekê cidî ye bi taybetî 8000 zor in yanî 8000 xanî û li Duhokê jî dest bi hewa tapokirina wan hatiye kirin. Mebesta min e digel berpirsê êkê yê vê pirsê em hin pirsan lê bikin. Ew jî birêz Diyar Behrî, Rêveberê Giştî yê Şaredariyan anku weke li Duhokê dibêjinê bajêrvaniyên Duhokê ye û mêvanê min e. Kak Diyar spas bo vê derfetê. Hêdî tu zanî jî ki beriya niha jî me bername ser kiriye ew xelkê ev xanî ne, tu zanî hemû xelkêkê feqîr û destkurt in. Kewate îro jî molat bi dawî bû. Em şên bêjin heta çendê xelk fiilen ev xaniye tapo kirine û ewê di may jî ew rêja kêma may bû nehatiye gelo sedem çi bûye? Zor spas bo hewa me divêt babetî rontir behs bikem. Taban eve çunke zorbeyê ew xelkê xanî tecawuz û zêdegavî çêkirîne di wextê demê cuda de hikûmetê ferz zanî vê xwe lê bikete xwedan û vê kêşê çareser biket. Proje yasayek da û yasa pê derket, yasa hemarkiriya jimare 7 ya 2021 ê. Taban ev li vê yasayê sê sal hene ku bête cêbecêkirin. Yek sal molet daye xelkî hawlatî ew ê ku xanî tecawuz hebûyne, dawakarî xwe bi şêweyekî fermî pêşkêş kin li yekên kargêrî. Ev rike exîr li şivan bû, çunk bo wî xelkî ku dawakarê xwe pêşkêş ket, nûke karê ser tê kirin û tîmê teknîkî hatîne pêkînan li jina bala heye. Ew tîmên teknîkî seredana ketwarî dikin û mesha wî erdî dikin. Tîmekî dî heye li bajêrvaniyê ku dê teçîka wa dokumentê pêdivî ket ku pêdiviya pêşkêş kin. Piştî hemî tiştê te çêkirin dê hête berzkirin bo li jina bala, li jina bala dê pesend ket û dê dete tapoyê ku hawlatî şî biçîte tapoyê risumatê xwe bidet û pare bo bête tapo xanî bo bête tapokirin bibore. Belê kewata ew mîkanîzm û şert û şirût çi ne gelo ku ew xanî yê ekîd bihête tapokirin ji ber ku ev e pirseke dibe xelk niha çavdêriya rewşê bike. Çarê mercê esasî ku ew xanî bête tapokirin divêt ew erd tasmîmê de sonfê wî yê sekenî bît. An ku bi şêweyekî dî belkî xelkekî xaniyek tecawuz çêkiriye ser erdekî ku tasmîmê de hedîqe bît. Ew cure erdne wê li jina bala heqê rafz ket û li gore yasayê dê parçeka erdî sinorê bajêrvaniyê bi qere bo detê. Bi tenê dê ew xanî hêna tapokirin ew ê ku sonfê wa sekenî bîtin. Belê û ev molete tê gotin ku îro bi dawî bûye kak Diyar yanî di îmkan de ye ev deme zêdetir bête dirêjkirin? Bawer nakim bête zêdekirin çunke ev ne bû çareyekê ye. Di esasê wê de yasa jimare 3 2019 derket bû. Wî rê çar molet dabûne hawlatiya li ber ku petayê koronayê hat û qedexekirina hatin û çûnî hebû xelk ne şêwekî pêdivî li ber hindê hikûmetê ferdît vê yasayê hemwar keteve gel çend xalê dî jî bigorît ku guncin berjewendiya hawlatî da bît û moletek daye hawlatiya û hemî gava li hemî dema hatiye belavkirin li dam û dezget ragihandinê me gotiye li sosyal medyayê me gotiye yanî ez barim salek ew ê hetanî ke nehat bîtin kewata wî biryara xwe de ku nehêt daxwaz biketin. Belê kewata ew ê heta nûke bi her sedemekê bît nehat bît xaniyê xwe tapo kir bît an agehdarê ya van haydariyên we nebît kewata em şên bêjin gelo şansê wî sûd? Da min divêt rast ke me ve ne ew kesê hetanî ke xaniyê xwe tapo nekirî. Yek sal tunê bû hindê bû bihêt daxwazeka fermî biket. Çunke bu mawê cêbecêkirina yasayê hêşta me du salê diyet man yanî ma me pay ew xelkê daxwaz kirî dê kar serê te kirin. Tenê mawê wî nema ku ev yek sal heta nû ke yasayê derfet dayê bihêt daxwaza tapokirinê biket û heta nû ke nehatiye ev rûke exîr roj bû. Aha kewata mecale ye. Kak Diyar enê em şên bêjin heta vê gavê çend sedê karîne bi temamî mameleyên xwe cêbecê bikin? Taban me'lûmat heta berî du hefteyek li ber dest me ne. Teqrîben bi hidûdê 80 heta 85 sedê bawerim xelkî da dawakarî xwe pêşkêş kirîn. Taban ew du hefteyê çûn jî bangeşeke baş li hemî sosyal medyayê û li dezgehê ragihandinê me kir ku ew xelkê me bît yan agedar nebît ku ew jî bên ez barim rêje pitir lê hatiye nûke. Bes durist ya deqîq heta ev rûke ez nizanim çend bûyne. Belê kak Diyar tu zanî jî Duhokê her ku diçe berfirehtir dibe, mezintir dibe êdî tecawiz xwe jî zêdegavî zêdegaviyê êdî yanî derveyî yasayê ne. Ber sedemekê be wan şansa bêtir we serederî digel li rewşê kirin bawekê din. Lê gelo niha hîn dê çi bikin ku careke din ev zêdegaviye li ser erdê bajarê Duhokê bi giştî neyête kirin? Rêkar çi ne? Bi rastî yasa jimara sê ya 2018 hatibû ku rêgiriyê li hemî tecawizata biketin. Taban ew bara pitir rêja hera mezin ku ew zêdegavî hatine kirin. Li wa dema hatibûne kirin wextê zirûfekê ne yasayî ku Kurdistan tê de çû, qeyrana de çû, wezekê ne tebîî hebû, xelkekê feqîr û hejar jî hebû tu wextî de kar kiriye li ber zirûfên cuda û cuda jî çavxweşandinek lê hatiye kirin. Lê nûkemê di wezekê musteqir de bi hîç rengekê em nahêlîn zêdegavî sinorê bajêrbaniya bêne kirin ke ew karî me ye. Her kesekê zêdegaviyê jî biket em rêkarên yasayî beramber encam dayîn û dehan kê jî hene me dayne mehkemê ku tecawiz kirîne. Gelek ji we haleta me rakirîne. Yani ev hemî zêdetirî yê wa mawê berê ne neyê nûkene. Rês Diyar Behrî Rêveberê Giştî yê Bajêrvaniyan li Duhokê gelek spas rojekê xweş kak Diyar.